Li bajarê Amedê pêşengeh xurêkên xwarina hat vekirin. Beşdarvan bi bandek ji peynîrê bajarê Amedê hatibû çêkirin re pêşengehê vekirin. Pêşengeh bi piştgiriya walîtiya bajarê Amedê û bi piştgiriya jora bazirganên Amedê ve hat amadekirin. Di pêşengehê de serokên jorên bazirganên pêncî û du bajaran û sê waliyên bajaran amade bûn. Beşdarvanên pêşengehê yek bi yek axivîn û armanca pêşengeh û feydeya wî vegotin. Ez hêvîdarim wê gelek jî baş be ji ber ku 175 şirket û bazirgan ji hemû herêma Tirkiye ji her alî ji Başûr û ji Bakur û ji Rojhilat Rojava ji her derê hatine û ew jî wê bibe dewlemendî û wê bibe em bêjin warîdat wê bibe warîdat ji herêmê me gişî sen xêrê be. Ji pêncî û du bajaran 175 kampanyayên xurêkan tevlî pêşengehê bûn. Bi dehan xwediyên kampanyayên ku wekî şandeyan ji Herêma Kurdistanê hatibûn jî hebûn. Peynîrê ku ji şîrê bizina bi dirêjî 53 mîtro hatibû çêkirin, mora xwe li pêşengehê da. Di derbarê pêşengeh û xurêkan de xwediyên kampanyayan wisa axivîn. Şîrê bizina me çêkir yaklaşık 500 metroyu. 500 metro ji nêzîka nîv ton şîr pê peyda dibe. Viya jî onur qonuğê me Rîzeyê ji bo wan me viya çêkiriye. Fuarê me jî gelek hoş derbas dibe. Diyarbekirê îja em dixwazin tişkî daha da tişkî xweş çêbe. İşte celîn me heyn hemî rast e yani katkı maddesi têde nîne. Salça ma domates kurusu mesela em çîn havînê leydîn em zotkin ondan sonra em dikin sos falan em tfêşîn. Yani hem mesela em perî xwe qozançkin hem iş evîn em çêkî mesela hemî temîzin poqijin. Em ji Mêrdînê ji Qiziltepe hatine, marka Qiziltepe'ye em çerezê xwe anîne, qehwê xwe meşhûr me anîne, qolaniyê xwe, sabûnê xwe yani kultura Mêrdîn me anîbir. Dixwazin navê xwe tanîtmiş bikin, marka xwe temê Mêrdîn Gûyistanê vir jî bira bêzanibin. Nêzîkî heve gerçi ama dîsê jî em dixwazin kultura Mêrdîn li temamê dunyayê gişî belabe ne sadece li Tirkiye tenê. Hêjayê gotinên ku li bajarê Amedê ev cara sîsiya ku pêşengeha xurêkan tê vekirin herî dawî 2019 de pêşengeha xwarinê hatibû vekirin û 172 welatî serdana festîvalê kiribûn. Di sala 2020 de ji ber pandemiyê nehatibû vekirin. Lê pêşengeha xurêkan îsal li bajarê Amedê wê 6 rojan bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.